Folklora Kurdî ji aliyê çîrok, stran, mamik, leystok û gelek hêmanên din ve gelek dewlemende ku Weysel Wesekê parêzer û lêkolîner e, 20 salin hêmanên folklora Kurdî berhev dike. Weysel Wesek pêşî li gundê xwe yê bi navê Bafê ya girêdayî Hezexa Şirnexê ye dest bi vê xebatê kiriye û pêşî bi nivîskî kiriye. Min dîsa fîk tej deştê. Piştik istiriya li piştê çi ye? Jijiwa. Di sala 2020 de jî dest bi dijitalîzekirina folklora Kurdî kiriye û di çarçoveya projeyek Yekîtiya Ewropa de jî xebatên xwe didomîne û ji ser internetê Braya medya civakî xebatên xwe parve dike. Folklora Kurdan yani bingeha çanda Kurdî ya. Sasala hatiye holê û lazime werî qeyd kirin û belav kirin. Lê di sasala 2021 de êdî folklor tenê ne bi nivîskî. Divê êdî aliyê dijital ji werî qeyd kirin û werî belav kirin. Û taybetî nifşên nû pirtûka naxwînin. Yani yazıyı bir çeki durun, nivisi bir çeki durun. Şu böyle bir şey, bila ev folklora kurdi, yani folklora kurda hamu mukama ki böyle dijital zekirin, vaka video, denk, udiman böyle kayıt kirin, böyle belaf kirin. Hay la bezo, hay la bezo, hay la bezo, ta bezare. Lekoliner dedin zanin ku folklora kurdi deryaya ke ku hem le erdnigariye berfrah deye u hem jî devlemende ku berhevkirina ve pevist u giringe ku eger giringek ciddi bu berhevkirina folklora kurdi nevedayin gelek berhemen de bira mrovanda xwe de parezin de hedi hedi wanda bebin u negihijin nifşenu. Demek ku kese ku ye temeni amazni ku çün rahmeti gerek çit xore bere. Le brasti konvedgerine wan salan, yuku beriye 10 salaji, ma gerek çit onda kere. Çünkü ma proje vi çakı giringeye çit zeden zani bu, u malat giringeye çit zani yani. Yani loma afok af karima kiri brasti, ma mukare ki piroza, u nahaji piroza yeve, pişte çan salidi piroz bahiye gerek ki zedetir huyake. Xoda ne yeşiye becoğme. Berhevkirina hêmanên folklorîk ên Kurdî di heman demê de gaveke girîng e ji bo ku pêşî li kurbûna pergala bişaftinê bigire. Ji ber vê yekê jî lêkolîner bang dikin ku her Kurdek dikare di vî warî de inisiyatîfê wergire. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakir.